Rûspiyê Êla Omeriya Sertîp Cizîrî behsa yekrêziya Kurdî kir. Sertîp diyar kur ku yekrêziya Kurdî di vê qonaxa heyî de gelekî girîng e. Her wekî got, Yekîtî neve bijêrke pêdiviya çar pêdiviya çarenûsî ya lezgîn e. Şoreşa 19 Tirmehê ji 2012 di îro em ke êlê Kurda û malbatê Kurda rastî em li pişta şervanê xwe sekinîne, şervanê YPG û YPJ hîn destpêka şoreşê. Ji 19 Tirmehê di heyanê îro miletê me gelek bedel da û miletê me texsîr nekir rastî bi malê xwe, bi canê xwe, bi tişt der çi derfetê ku dest wî derketî vî miletî texsîr nekir. Rastî ê texsîrî hek hebe ketibe aliyê rayedarên siyasî tê. Ev ferq û cudayiya ketî nav partiya dê rastî pirbûna partiya li Rojavayê Kurdistanê ev milet yanî rastî gihand astekê êdî hêvî û moralê wî hemî têk birine. Şervanên me şer dikin, sekretêr û ehzab û partî û pirbûna wan rastî moralê gelê me dişkînin. Ji ber wilo em niha gelê Kurd em hewceyê yekîtiya navxweyî ne. Rastî êl û malbat û eşîr hemî ketine nav partiya di hetanî ew tesîra xwe li malbat û eşîra jî kiriye. Ana îro em li pêkhateyê ereb binerin li cem wan ne giring e kî serokê vî welatî bi kî be. Ê wan li cem wan giring e nasnama wan û netewa wan. Ê me em ne di nasnama xwe dikarin xwe bigihînin hev û ne di netewa xwe de em dikin karê. Yanî ew ereb Kî bibe serokê Sûriyeyê em ser ser Sûrî bi taybet bişta li cem wan ne giring e. Çi berê çi bû ew serok ew yanî ême Kurd jî gerek em li pê van van tişta jê sûd bigirin yanî em miletekî îro 100 sal e em ber xwe didin ji bo nasnama xwe ji bo zimanê xwe ji bo çanda xwe ji bo parastina mafê vî gelî û me gelek bedel danî û gelek şehîdî çûn û bi rastî bedelê ku îsal 10 sal vî gelî dayî tu gela nedayî ser asta parçê Rojavayê Kurdistanê biçûk. Rastî em em dibêjin gel yekîtiya heye bes muşkila me problema me giş partiyê siyasî rastî. Wellahî em dixwazin partiyê ku zanibin ti rola wî tune îro li civakê zaten piştî vî şerê ku berî 4 meha derket heyanî îro ew partiyê ku zanibin rola wan tune bera xwe hel bikin. Bikin yek ew partiyana bera bigihên rayekê bera lêvegirek Kurd li Rojavayê Kurdistan çê bibe ku miletê Kurd zanibe berî wî li ku ye. Em gel yekin rastî gel bi çi gel gel bi hezarê sala de li ser vê axê û doza vî gelî dixwaze yanî.